Sala 2014 em bûne nazih li Kampa Xankê li Iqlîm Kurdistan, Mihafta Dihok. Piştî em revînim hatîne van kampa, me dî kampa gelekê nexweşin, gelekê mumilin. Sê çar sal em tî de man, me got belkî yek tiştekî ji me re bike, yekî tiştekî ji me re nekir, hikûmeta Iraqê wan yek tiştekî ji me re nekir. Piştî min li kampê de mayîn, min dî kampa gelekê mumila û kehrebû ew jî nebû, moldat û nanîbûn hîç. Min got ez ê Ez ê gula çînim, ez ê hedîqekê çêkim da nefsiya wan tî de mirtah bibê û wextê ke here bû ney gelek cara em tên tî de dironîn esiriyê îvarê li bersîha wan. Ez xerîca qismê elmi nefs im li camia Zaxo min ev sal xelas kiriye. Ev ji 2018 de me dest bi hedîqê kiriye. Me gul û çandin li ber dewamê re heç roja ji dewamê dihatim me Me imtihan û nebana me wextê xwe dayê tê me hedîqe çê dikir. Piştî me ev çê kirî yanî ew heqe ser her kesekî li kampa de be, li xîveta de be. Ew gulekê, darekê, tiştekî li ber xîveta xwe de biçînê. Ev e hîşka min li kampê de ne vebûne 8 sal heke her yekî li kampê de darek li ber xîveta xwe çandba, gulek çandba ez bijim niha rengê wê spehîtir bû, xweştir bû û pê bijwîn jî dibê kampa û menderekî spehî da. Û nefsiyen zilamtî de mirtahet bê. Piştî me ev çêkirî yanî geleka çavil me kir yanî şiûrekî xweş li ba muxtê yekê yanî çavil silama bike tiştekî qenc. Geleka ji kampê hat bi zirû ji ba me bir û got min hevalên min bûn gelek jî got nem em ê minafisa te kin li kampê de herîqên me ji te spehîtir bin. Min got ewan xem nîne minafisa min bikin ji ber min diya her yek gulekê tiştekî li ber xîveta xwe de biçîne da rengê wê spehî bibe. Menderekî spehî bide. Daxwaza me ew e yanî em rojekê vegerîne Şingalê. Me diviya em vegerîn ji ber ew cihê me ya. Her zilamê li kî derê wê ne li cihê xwe bê zilam ney mirtaha. Me diviya em eva bûne 8 sal nebûne salek û didu bûne 8 sal me li van xîveta de xelk haciz bû. Nefsiya xelkê namirtah bû gelekê. Me me diviya tiştekî ji me re bikin em vegerîne Şingalê rojekê. Me diya emanet hebê. Emanet nabê em venagerin. Me vê emanetekî ji me re çê bikin û û van mal û tiştê xera kirîn çê bikin em vegerîne Şingalê. Gelek hevalên me heyne, gelek xelkî heka yanî wisa ez dîtîm ser sosyal medya bijin were me divê te ji me re çê bikî, tu ji me re bikî hedîqe. Yanî ew gelekê jî fîhm ne ev jî gelekê jî fîhm nakin me divê tu bêyî ji me re çêkî. Hatine ji vê derê birin bizir got me em ê ji te kirin min got dê ez heta bizir heye li xelkê kembabê ez bi dirav nan me yekî ez wisa dimê tê. Gelek li vê kempê de gotiye min xîveta xwe bifiroşe me ji ber dîtin hedîqe gelekê spehiyê geleke xweş min got tê ez nafiroşim min nevêt ez bifiroşim. Yanî yanî her kesekî li kempê de bê çiqek erd hebe ka ew jî karê bike hedîqa yanî gulekê tiştekî biçînê.